Merhaba hevalno, em ê îro ferhenga xwe ya bi tirkî, kurdî bi beşa 11 dewam bikin, ka em dest pê bikin. Ayak, linge, kaplan, pilinge, kazık, singe, kalbur, bêjinge. Kadar, qas e, ne kadar çiqas e, o kadar ew qas e, bu kadar ev qas e. Köpek kûçik e, ocak kuçik e, kuyruk sokumu qaçik e, bohça buxçik e. Bez paçik e, kız keçik e, böbrek gurçik e, kepçe çoçik e. Toplanmak civîn e, yatak nivîn e, sevda evîn e, yaz havîn e. Orta navîn e, öğle yemeği firavîn e, konuşmak peyvîn e, röportaj hevpeyvîn e. Eli sıkışık desteng e, yakışıklı çeleng e, kenger kereng e, geç dereng e. Adam zilam e, hizmetçî xulam e, gazel kilam e, îslam îslam e. Berrak zelal e, dilsiz lal e, helal helal e, celal celal e. İnce tenik e, serîn hênik e, burun deliği firnik e, kibar kadın canik e. Kuzu berxik e, öksürük kuxik e, çömlek dîzik e, tokat şûnik e. Onama pesend e, firsat fersend e, set bend e, inançlı bawermend e. Erê hevalno, peyvên me anha li vir xelas bûn, heta vîdeoyeke din em ên ji Xweda bin.